Ya Rabbî me ji te re rojî girtiye, Ya Rabbî em li ser rizqê te difitirin. Ya Rabbî em şikayeta nefsa xwe dikin bal te ve. Em şikayeta teqsîratiya xwe, sistahiya xwe dikin bal te ve, ecza xwe dikin bal te ve ya Rabbî. Ya Rabbî me zulm nefsa xwe kiriye ku tu me neefû nekî, nexefrênî, em ê bibin ji ehlê xesarê. Ya Rabbî tu me bigerîne ji ehlê îxlasê, tu me bigerîne ji wanê ku tewekkula xwe didin li ser te, wanê ku tewbedar in. Ya Rabbî tu musîbeta me negerînî di dînê me de, tu dinyayê ji me re negerînî hedefa mezin. Ya Rabbî wanê ku rehmê li me nekin tu wana muselletê li ser serê me nekî ya Rabbî. Ya Rabbî te we'de daye we'da te jî heq e, te Qur'ana xwe ya Kerîm de gotiye, te gotiye çi? Te gotiye ve kane heqqen aleyna nesrul mu'minîn yanî heq e li ser me alîkariya mumina, musulmana, te ev soz û we'de daye ya Rabbî. Hem te gotiye. Inna lenensuru rusulena wellezîne amenû yanî em ê alîkariya peyamberê xwe jî bikin, em ê alîkariya mumina jî bikin. Hem te gotiye innallahe yudafi'u anillezîne amenû miheqeq wê Xwedê mudafea mumina bike ji şerrê zalim û kafira. Yanî te ew wede wede daye ya Rabbî. Ey Rabbê me! Em wê weda te îro ji te dixwazin. Tu we'da xwe jî naqulibî, tu we'da xwe bîne cih ya Rebbî. Ew we'da te ku te dayî îbadê xwe yê mumin, ya Rebbî îro îbadê te yê mumin ji bin destê zulma Yehûdiya, yanî ji bin zulma Yehûdiya îro mexdûr in, ya Rebbî tu nesreta xwe ji wana re bişênî, tu alîkariya xwe ji wana re bişênî, Tu Yehûdiyê mel'ûn jî qehr û perîşan bikî, ew Yehûdiyê ku te le'neta xwe li we anî li ser zimanê du peyamberê xwe ku herdu peyamberê te Hezretê Dawid, Hezretê Îsa ku le'net li we anîn ya Rebbî. Lu'inellezîne keferû min benî Îsraîle ala lîsanê Dawûde we Îsa ibnî Meryeme çawa te gotî te got ser zimanê Hezretê Dawid, Hezretê Îsa Xuda le'net li vî qewmê mel'ûn aniye. Ya Rabbî te dîsa le'neta li xwe wabênî, tu wa qehr û perîşan bikî, tu misilmanê Filistînê jî mudafea bikî şerê bombê wa û topê wa teyarê wa û Ya Rabbî tu nesret û zeferê bidî wa, Ya Rabbî tu dua me jî qebûl bikî çimkî pêxemberê te gotiye dua berê fitarê meqbûl in, Ya Rabbî em jî dua ji te dixwazin, Ya Rabbî tu alîkariya xwe ji misilmanê Filistînê re bikî. Tu neyarê xwe neyarê wan a qehr û perîşan bikî, tu malê we bikî xenîme ji mumina re. Elhamdulillezî etamena haza we rezaqena min geyri hewlin minna we la quwwetin. Allahumma la tec'al lana zenben illa ğeferteh we la hemmen illa ferrecteh we la deynen illa qadeyteh we la merîden illa şifeyteh we la aduwen illa kifeyteh we la ğaibin illa reddedteh we la asîn illa asemteh we la fasîqin illa aslahteh we la meyyîtin illa rehimteh we la eyben illa seterteh we la haceten min hewaîcid dunya wel axireti leke fîha ridun we lena fîha selahun. إلا أعنتنا على قضاء في اسم جعلتكم من رحمتك يا أرحم الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع الصلوات.